Zava me yê hawat feyar mawana Bê hewar maya heyr mawa Vatawo pawana Ma asa fereya li ser boyotana. Li bûka baranê de, li keska sor de hemû reng hene. Rengê jiyanê, rengê kedê, rengê xwezayê, rengê dengbêjiyê. Lê yek reng tune, ew reng jî rengê ku xayintiyê û neyartiyê. Li gundê Tûzekê de û demekê rengê reş û rengê neyartiyê hatibû barandin. Agir ev gunda bi rengê reş rêzand û hate honandin. Li gund niha çi kes çi nîne. Lê kedkarê gund û xebatkarê gund ev gund tenê nehiştin û rakirine ser piya. Li kedkar xebatkarê gund niha ji gundê xwe derkeftine çûne zozana. Em ê niha li hêdî hêdî gav bi gav ku zozanê tûzekê hinekî binê gund em ê biçin ka ew xêliya ku heftreng li jiyanê de şivantiyê de bêrîvantiyê de Ka çi derxe rastî? Belê li Zozanê Tûzekê hingî me berê xwe da gundê Tûzekê çiqa ku gund gundekî kevnarek e, gundekî ku xwiyê dîrokeke gelek ku dirêj e. Lê çiqa ku pişta xwe bine gund jî li ber bi ku reng û weta jinê ew gund li her dem xwiyê Keska sor e, xwiyê heft reng e. Ez jina hingî bextewar im ku ji gotineke henekî ji he dibê ew mêrê ku nav heft jina rûnê daxwaziyê çi e hemû tê serî de. Ber çi yekê ku ew jî wata jinê ye ku li xemla jinê ku de ser jiyanê. Em ê niha li gel bêrîvana biaxivin. Em hatine Zozanê gundê Tûzekê. Gundê Tûzekê ku sînor e. Yanî ew milê vî milî Beyt Şebab Şirnex e, vî milî Cilemêrg e, vî milî Wan e. Hema tam nawendê ye, gundekî nawend e. Ber wê kê niha ji gel bêrîvana biaxivin, lê bêrîwanê ji ku ser gundê xwe, ser jiyana xwe, ser bêrîwantiya xwe ji me re çi parve bikin, em ê niha berê xwe tine wan. Em ê ewilê li gel Xana Besnayê biaxivin. Xana Besna me serî de hinekî behsa gundê te jî kir. Gundê te çiqa ku ça tiştekî bêjim rengekî reş bariye ser gundê te. Erê walla. Lê ku ew rûkeniya we, ew wata we ew xêliya reş rakiriye ku heftrengî xelatê wî gundî kiriye. Çiqa ku ji banê gundê we hatiye hilweşandin jî Weceke pişta xwe nedayû gundî we gundê xwe neterkandiye. Ber wê yekê ez taybet we hemiya pîroz dikim. We ev jiyan, ev çand, ev dîrok we hê jî ser piya we hê yanî ber wê yekê keda we zêde ye be. Tê ser gundê xwe ji me re çi bêjî? Xwedê gundê me em bi hala tênê. Em payîza bal dikin diçin dîsa. Em ewil biharê têne Zaxoskê, îl biharê Zaxoskê. Zaxoskê em li wê li deştê pazit doşin. Piştî hingê em bar dikin têne Tûzekê. Tûzekê em çine şalî meydanê wê li hova zozana me. Em çine wê heta giya dirûn, giya xilas dibe. Piştî hingê em têne vêrê. Têne warê axa yê Hacî Axa ye. Piştî hingê em têne warê Hacî Axayî. Hingê giya radibin. Bêra me xweş e, miletê me yî baş e, hemî tifaq in. Jiyana me gelek xweş e. Belê. Hingî me jî em em ji hatin bi nasiya we em jî gelek kêfxweş bûm li li qedir qîmetê we, li mêvandarî, malovantiya we. Em ber wê yekê gelek û kêfxweş bûn. Ser çavên min bî. Gele sabit. Em îro li gelek dûrê bajêr in lê vê derê jiyaneke cida ye. Jiyaneke cida ye. Lazimiya te tu tiştek nîne yanî hingî ku jiyana bajêr ew wî dengê wan ereba wan ew ê. Belê. Xanê tê ser jiyana xwe ne gund. Tê ser tuzekê tu çi dibêjî? Tu ber tuzek ber çavê te çi ye? Xwedê ber çavê min çend şehrê Tirkî hemiya xweştir e. Min li xwe gelek xweşa min tê dêja ez gencan nizanim. Belê. Min bi xwe ez gelek hejî dikim. Ez ew zarok û heta vê gavê ez bêrî me. Heftê radibim. Heta heftê lazim e nanê meypatî bit xilas bibit. Heftê sibê. Erê wala heftê siharî. Em xwe pê tînin bo bîrî. Saet dehê jî em têne bîrî. Em dudan jî doşin. Heta niha jî dudan e. Xwedê hema em hû çê dikin. Piştî ku dotinê hûn ewî şîrê çi dike? Ewî şîrê kurê min em dikene penîr. Em cara jî makînê dem dikene yax. Em dikene yax jî. Vê gavê êdî jin hev pê ve mikena mast bo zivistanê. Bo zivistanê. E bo zivistanê. Tu çend sal e bêrî Wanê? Ez? E. Xwedê ev e 52 sal tiştê ho ez bêrî me. 52 sal. Erê baba. Yani hema piçik da xwe zarta Hema mala babê ez bêrî me heta niha. Belê. Êjo 52 sal niha jiyana te ser bêrîvantî borî. Erê bi Xwedê. Evet. Ew 52 sal bo te tê çi manê, tê çi watayê, te 52 salê te ça borî gelo? Elhamdulillah çok şükür min nexêrî jê nedîtiye. Hiza bisilman jê dixwin belke xêr li me bihesilitin. Yê dihîna min ra nihe neşên rabin. Erê wala neşên rabin. Çimkî ez şolê dikem, ez piçûk biwa xudan dikem, ez baş. Em jî dixwazin ku tu her dem baş bî. Ew rûkeniya te. Ez gorî te me. Bom hinekî behsa ku destpêka te bêrîvantî hingî ku bêrîvantî hûn ji dayikê xwe elimîne. Belê dayika min jî bêrîvan bû. Ew ê têkiliya xwe dayika xwe serî de tu çawa bû bêrîwan. Hinek behsa wan rojê berê. Xwedê da zanî em ku bîne bêrîvan. Em çûne serê. Me em gel da xwe çûn. Me pazit dût. Eva ne têla em doşî jî me dût. Em hata em elimt. Erê walla. Eva yani bêrîvantî ne ku şoleke, jiyaneke cida ye. Belê. Çandeke yani ha. Erê walla. Hunereke. Rast. Yani îro ji ku evê herêmê de li Kurdistanê çiqa ji ku yanî lazimiyan çiqa ku ber bi ku aboriyê ji para çi nebe jî bes xwîkirin, bêrîvantî, gihadirîn hewne hemî sebreke. Erê walla. Ber wê yekê. Ji bêrîvantiya te ça dest pê kir? Yanî hinekî bo me behsa bêrîvantiya dayika xwe ya bêrîvantiya xwe. Mesela dayik bêrîvantiya te û dayika te wekî me bide ji bal hev, ji hemberê hev. Xwedê ez ji dayika xwe zîleytir bîm. Xwedê ez ji dayika xwe zîleytir jî bîm, malêstir jî bîm. Dayika min jî bi Xwedê dayika kiçika bî, kurî qewî nebîn. Dimahikî kurkê Xwedê dayê. Kiçik hebîn. Hema em bîn. Dayika me û bavê me jî extiyar bîn. Erê Xwedê. Êdî baş e xanê. Di dawiyê de ser jiyana xwe, ser zozanê xwe, ser bêrîvantiyê tu dawiyê de hez dikî çi çi bêjî bo me? Xwedê gela zozan li xwe şamitî. Gund jî gela li xwe şamitî. An her ji hêlê di zamanê tu yekê kiçayekê tu bixwazî dê bê tu nabeyî gundê. Dê şehirê bite. Hizreta weke evçikeyê mastî ye jî. Erê walla. Ê ez kiça te wê li gundê na wala ez kiça xwe nademe te tu yê bey şehrê. Ha xwedê me bi xwe bûkekî na ya gund bî ji gund rakî na newanê ku xwedê kiçika me naçte gund. Dawatê berê tê bîra te? E ku Dawatê berê ça bû? Bo me hinek behsa dawatê berê ke ew balgê ser pişta hespê ew ê dî siwar da ew ê ça bû? Ha dawetek hate vi çemê ji geliyê mamxur re hat. Ez ji pê şebabê tat. Xwedê mal xwe min bi nav sala ket 5-6 salê jî yê xist. Bo çi? Salekî gelek zîrek bî. Gelek zîrek navê û Nehmet bî. Hesp dajot. E hesp tajot gelek zîrek bî. 5-6 salê geliyê xist. Hawey zîrek bî. Davetê berê xêlî bi serê bûka dadan, salet kirin. Nihe jî em xêlî bi serê bûkê dixwe dadem ginê lixa nakene be. Yanî mala me. Hespişîn benê xwe jî zan hespişîna. Ew stran stranê ku we digotin engî ku dîtiniya bûkê navbera wê zava. Kurê min sê roja Xwedê tîna zavay çava nedît. Wallah billah nedît. Evet. Ah, piştî hingê vêca bûkê got evekî şiket got wala zava ye. Vêca madê peşêman bi têdî çû. Dawata te çav? Wallah yan baş min zava dîtibî. Ha te dîtibî. Erê wala min dîtibî. Tu merivekî bextewar ye. He, ne min dîtibî yan baş. Ê bo bo merivekî kurtayî besa dawata xwe jî bike. Dawata te çav bû? Xwedê dawata. Çawa te xwazginî, çawa dawata te çêbû, gelê û berf bû, bager bû, şilî bû, çi bû? Xwedê kurê min payîz bî ha ev demê bî. Sê zelam hatin bo xwazgîniyê nîşane kirin. Piştî hingê serê çiriya paşî dahwet hat. Xweş baban sê belke tu baban sê bizanî. Erê baban sê. Xwedê nextê li me de heta em hane lêre. Have bû. Em ê niha jî bêrîvana ji kêleka te ji we re biaxivin, xanê re biaxivin, kevê ser bêrîvantiya xwe çi bêje. Xanê merheba û çan in? Merheba, tu sax bî, em xêr hatin. Gelek sax bin, xêrdar bin. Em hatin me hûn nas kirin, em hatin we nanê xwe bo me parve kir, we ava xwe parve kir, we rûkeniya xwe bo bo me parve kir. Em ber wê yekê bextewar in. Ber wê yekê spasdar in. Tê ser gundê xwe çi bêje? Em pêşiyê hene ser gundê we. Gundê ma. Erê, te hingî qîza tûzekê yan bûka gundê? Wallah ez hem bûka tûzekî me hem qîza wan. Belê. Ê wala gundê me gelek xweş e. Xwedê me gundê xwe gelek divêt. Em qet terka gundê xwe nakin. Çi habîte serê me em gundê xwe zivirîne va. Gundê me gelek xweş e. Em bihara tên, gayê xwe dirûn, em pazê xwe doşin. Çi hez bike em gundê xwe şên hereketê bo xwe bikin. Me qet tamahiya şehra çinîne. Zarokê xwe tî neyra heta bîta payîz meyteve bin çine meytevê xwe. Avîca piştê hingê em tên pazê me tê te vêrê em têne bêra xwe. Em têne bêra xwe em pazê xwe doşin em çine ve em bo xwe dikene penîr em car dikene mast em penîrê xwe radikin danê dî jî em tên saet bîte sê çar em dîsa dizivirine bêra xwe. Em du dana pazê xwe doşin. Du dana doşin. Du dana em doşin. Pazê we kîngê dikeve yek dana? Pazê me serê. Yani piştî çend heyva, çend meha? Du meha em du dan doşin. Du meha. Mehekî em êk dan doşin pêşiyê du meha jî du dan dîsa mehê dî piştî du daniyê êk dan me doşin. Yani ji çar meha me doşin. Ew yek danî û du danî girêdayê ser giha ye ne wisa? Giha ye erê walla. Giha kêm bît em êk danê dikin. Giha bol bî şînatî hebî du dana. Du dan nebî paza stawirê dibît. Erê wala em jî penîrê xwe jê digirin, masê xwe jê digirin. Erê bi Xwedê. Em xanê hinekî gel we li mêr jî têne bêriya. Ne wisa? Belê mêr jî têne erê wala. Niha navbera we û mêra çi ye, çan e? Gelo ji gotina we dikin hûn ji mêra li memnûn in? Xwedê mêr hindey baş in hindey ne. Xwedê hindey bo jînê xwe gelek baş in, hindey xeberê wa dikin, hindey jî hemû ehlaqê berê ku ye wena. Qet hûn her jî bi xwe jî dizanin. Xwedê mêr jî gel me têne bêrê serê pazê xwe digirin. Baş in cara hindey jî xirab. Ji bal min mêr kê ye zanît? Mêr ew kesê ku jinê bi nas bike ew mêr e. Walla yê nas neke ne mêr e. Er ne mêr e. Erê. Yanî mêrantî tek yanî ser ku laşî nîne. Mêrantî ser hiş e, ser dil e, ser zanebûn e, ser dîtin e. Ser aqilî ye, ser vizamanî ye ke zaman ku lê hatiya. Li bêrîwantiya te de hengî nexweşî ji dikene wa pezê we de, ji gur ji dikene wa pezê we de. Li bîranîna te de qe bûyerek ha nexweş heye? Çawa? Yanî yanî tê bîra te de gelo ser bêrîwantiya ser pezê we de tiştekî xwe nexweş bibe. Erê wela goşt kevîtî paz gurgit xwe cara cara sih 40 paze çît. Cara sih 40 pazê me gurgit kujît. Em ser jê dikin yê mirar bî ji xwe gurgit xwe dibet. Erê wela dîsa çok şikir em yaşemîşiya xwe vi paze dikin. Em qet terka paze neşên bikin. Na walla em wane neşên xwe ya şemîşken şolê xelkê bikin, me şolê xelkê nevîn. Zalamê me çiya naşne şolê xelkê, elle hema şolê xwe bi xwe bikin. Xanê ya ku tişta ku li vê derê gele tişt xweşa min hatin ya ku zêde ku be yanî pêşketî jî yanî zêde ku tê xuya li navbera we bêrîvantiya da ez hevaltîke gelek ku bi hêz dibînim. Wellahî hevalîndiya me gele xweş e. Ji hevaltiya we li dostaniya we xemê we hebûn hev para we dikin, derdê we hebe û şabûna xwe û tenê bêrîvantiyê alî hev nakin ne wisa? Belê wela çi hebe em derdê xwe bo yê ku di dibêjin, em çine wanê jî em xerîbiya yê ku di dikin. Em gelek diaxivin dîsa çi derdê me hebî em bo yekû dibêjin. Hûn diçine pincarê jî? Em diçine pincarê, hativa çiya reşkî dibînî, sêsûyî dibînî, heme zozana bi xwedê ya saxê jî bi xwedê em bi xwe çine sêsûyî, çiya reşkî pincarê. Em qet natirsin. Ne xema we ew, Na. ew qedexe, ew yasax e. Na, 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 qet bo me xem çinîne. Ne bi xwedê. Em pincarê xwe tînin, ta zemanê pincar xilas dibît. Em destane bêra xwe û ya dirûna xwe û heta dibîte çiriya dû mehê yê ewil jî xilas dibî em ê li gund de. Hind malê diçin, pezê we çinîne ew zû diçin ber meytebliyê xwe û em yê di xwe dan pezê dimînin heta dibît meha çiriyê jî xilas dibît. Em diçin dilê me hêj gundê me ra ye jî ha. Em bawer nakin ka em ê biharê ku zivirine gundê xwe. Hind gundê me xweş e. Warê me ye, warê me ye, cihê bavo kalê me ye. Warê me ye, warê me ye, cihê bavo kalê me ye. Ji me girtin, kuştin birin, ew ên hemî bab û birê me. Ji me girtin, kuştin birin, ew ên hemî bab û birê me. Talan kirin, wêran kirin, agir berdan malê me ye. Talan kirin, wêran kirin, agir berdan malê me ye. Mêrgê me ne, mêrgê me ne Wê diçoynî keçkî me ne. Mêrgê me ne, mêrgê me ne Wê diçoynî keçkî me ne, keçkî me ne. Jê dikirin porê wana, em ji bîr nakin gêrîna wan. Jê dikirin porê wana, em ji bîr nakin qêrîna wan. Bê guman ku li jiyan ser sê stûna dimîne, ew stûn jî jiyana ku xwezayê de, jiyana ku gunda, ked, şivan û bêrîvan. Me gel bêrîvan axift, me keda wan jî bo we parve kir. Em niha jî baş şivan in. Em ê Şivan Elî bipirsin. Çika Şivan Elî jî ew jî hingî Cizîrê ye, Cizîra Botan e. Li hatiye Zozanê Tûzekê, li hatiye hetanê ku erdê li navbera ku Wanê, Şirnexê û Cilemêrgê. Em ê Şivan Elî bipirsin ew ê ku ser şivantiya xwe, ku ser jiyana xwe ji bo me çi bêje. Kekê Elî merheba. Merheba û ehlen serçava. Çawan in baş in? Xêrê Xwedê serçava. Em hingî bûne mêvanê te jî, te jî bo me hingî nanê xwe parwe kir. Serçava hatim xêrê Xwedê. Ya çi bû ji te Cizîrê hanî ku Zozanê Nordizê? Ew têkilî te ça çêkir, we kê hev nas dikir? Xwedê em li Cizîra Botan serdikin em li Cizîra Botan a. Em keda me rêncberiya şivaniya sal 12 ma 12 vê salê em jiyana me ser şivaniye. Em tên pênc meha şeş meha şivaniyê dikin çina mala xwe. Wê şivaniyê jî Xwedê dehbe heye, gurî heye, tê te ma, dikevte heywanê ma. Em êdî dî werine ser şivantiya te. Tu çend sal e ji Nordizê şivantiyê dikî? Eve neh deh sal e Nordizê şivaniyê dikim. Deh sal e Nordizê şivaniyê dikim. Dema nîvê te jî ku Nordizê ye. Nîvê Cizîre, nîvê Nordizê. Belê. Kekê Elî hingî bi şivantî kedeke şirîn e, kedeke bi rûmet e. Gelek kes ku çiqas jî evî karî, evî kedî ku piçûk bibînin jî ew kes ku haja wî ne mirovantî ye hene ji kedê heye. Belê. Ber wekî keda ku tu dikî kedeke şirîn e, tu her dem ku pê serbilind î, tu serfiraz î. Ya ku hinekî taybet ez te pirsim şivantiya te de yanî hingî ku deh sal e tu vêrî ê bêguman ku tu pêşiyê jî te Cizîrê şivantî dikir. Heta nîna îro roja ji nêzikî 20 30 salî ku te şivantî kiriye. Tişta ku bîra te naçe çi heye ya ser şivantiyê de? Çi hatiye serê te, çi qewimiye? Xwedê şivaniyê te de şivaniyê de yaşê me emrê me di ber şivaniyê de boriya. Me yaşê xwe di ber şivaniyê de borandiya. Jiyaniya me ser şivaniyê ya. Zivistana em şivan in, havîna em şivan in û dehbe heye û filan heye û. Na na tişta ku bîra te naçe yanî hingî ku rojekî gur ketiye pezê te yan jî hingê rojekî ku şilî hatiye, rojekî ku befir bariye. Tişta ku bîra te naçe tu her dem bîr nakî te wê tiştê. Bîranîna te jiyana te de tiştek so heye yan çi ne? Jiyana min de Xwedê befrê li me kiriye seherê heta bû êvarê ma ne birçî. Baranê lê kiriye em perîşan bûna. Jiyana me ser şivaniye ma zî ka çi bê. Kekê Elî hingî û şivantiyê te gelek kes jî û ev nav û keçikê xwe jî kirine. Navê ku Şevînê. Belê Şevînê. Şevîn li şivantiyê de çi ye? Yanî Şevîn wetayê şivantiyê de çi ye? Şevîn şivanetiyê de Tu pezê xwe şevînê dikî. Tu pezê xwe daha de êvara çere de heta daha de daha de tu dibî gorê tu çax xwe çêdikî tu nanê xwe dixwî. Saet 12 de tu radikî heta sê sê û nîvê şevê şevînê tu şevînê dikî. Teyra tu têyî gora xwe heta spêdê lê de teyra ku spêdê lê de tê pezê xwe rakî têj dikî înî ber bêriyê tê pezê xwe doşî bêrîvan dê çine nanê şivana dayne ber dê nanê xwe xwin bêrî dê çine mal heta danê vayê şivan dê şita palîna xwe dê vay pezê rojê Pezê xwe palîn kîn te ber bêrî bêyî dên teyra min pezê xwe doşin. Ez û edetên me hûn. Belê li gundê Tuzekê hingî em ji wekî nava gund geriyan ji we ji dît hingî xêliyeke reş li ser wî gundî de hatibû. Lê xêliyê vî gundî ji xilas nabin xêliya ku ya rastî xêliya ku herî ku giran xêliya ku heft reng e ew jî deşt û zozanên Tuzekê ne. Em niha hatine ciyê ku xêlî heftreng li hatiye ser rûyê erdê, li ser ku jiyanê, em niha ewê derê ne. Em hatine zozanê Tûzekê. Ku Tûzek ku dibêje, wekî ku navê Tûzekê bi zozanê xwe, bi bêrîwanê xwe, bi çev, amokav û avûkaniyê xwe tên nas. Em hatine vê derê, em ji li gund jî, li vê derê jî em mêvanê kekê me Meelî bûn. Li gundiyê Tûzekê hemû jî yek û yek bi dilekî xweş, bi rûkeniya xwe, bi mêvandariya xwe li tiştekî gelek xweş em rastî tiştekî gelek xweş hatin. Em niha jî li bal kekê me Meelî ne. Kekê me Meelî hem jî ser jiyana xwe ser ku Tûzekê yekê ji hinekî em hinekî ser ku dengekî dawûdî bi dengekî zelalî ser dengbêjiya wê jî biaxivin. Kekê me Meelî merheba. Merheba. Serî de ez bêjim ku bo mêvandariya em taybet spasdar in. Em hatine vê derê ji we tenê ku nanê xwe, ava xwe tenê ne û ji xwe rûkeniya xwe û dilê xwe ji bo me parve kir. Ber wekî em taybet spasdar in. Ez hat ji te pirsim wekî ku yek ji bêje te kekê me Meelî li wekî dibêjin tûzek, tûzek li bal te kê ye, çi ye? Gundê me yê Tûzek ji bo me her jiyaneke bi qîmet gundê me ye. Yanî hebûna me ev gunde ye. Yanî gundê me raserî hemî gundê Payîzava ye. Li ser vî gund re tu av nayên gundê me. Av ji gundê me derdikevê diherikî diçe heta diçe Orta Doğuyê. Tu avê tu deran nayên vi gund. Evê aliyê he sınırê Şernexê ye. Evê he bênê çiyareşek navê wê heye. Çiyayê reş dibêjnî. Evê he dibên gola Hesana li aliyê Qulbê. Ew jî di berê de û heta niho ew berê kevirê ku pê kêra tûj dikin dibêne wa hesan. Aliyê dî dibêjin nebirnav. Di berê de û heta niho navê wa heye ne ku em dibêjin. Heta deşta Dubanê Hacî Axa êl olerek dihat danî vî erdê em niha lê rûniştî. Ev warê wî ye, dibên warê Hacî Axa. Gundê me afatay mezin serê me hat. Gundê me hat şewitandin. Em koçber bûn. Em derî bi derî çûn. Em perîşan bûn. Heta hemalî jî bi destê me neket. Lê ema em minedar in ji Xwedayê xwe, bi îmkanê xwe, bi derfetê xwe me dîsa gundê xwe ava kiriye, em bi keyfxweşiyeke xweş tê de dijîn. Gundê me çaxê nehatî şewitandin, 80 nehwêt mal bû. Û gundekî bi tifaq bû. Û niho jî çi nexweşî, çi bêtifaqî, çi dilgiranî di nava me de çûnîne. Lê ema gorey îmkanê zemanê zivistanê em nikarin lê bimînin. Îmkanê ulaşim çûnîne. Yanî ne telefon heye, tu dibînî telefon nakişînî, ne rê tê vekirin. Em dijîn heta serê befrê li bêrê. Em tên gihayê xwe didirûn, em pezê xwe diçêrînin, em gihayê xwe didirûn dikene ka diben û anê difiroşin lê ema bi keyfxweşî ne ku bi zehmetî. Yanî bi dilekî geş, dilekî xweş em tên vi gunde derbas dikin. Feqet hatina heweya vêrê keyfa me gele pê xweş e. Xweze hûn her hatiban hewa ev çiya û mêrg û zozan û çîmenên me bikişandan. Lê ema qasî we kişande heft qasî wê nehatiye dîtin. Hûn bihatan em pê keyfxweş dibin, em hatine hewa keyfxweş in, em serbilind in. Spasdar in bo ku mêvandariya em ji hatin li nasiya we em ji gelek kêfxweş bûn. Ya ku bo me zêde ku berçava ket ya ku zêde ku derkete pêş bi neyartiyê xêliyeke reş danîbû ser dilê wê gundê. Lê we yanî we nehişt we gundê xwe tenê wê xêliyê re nehişt. We nehişt ku bikeve nav ji paxla wê xêliya reş de. We gundê xwe ew ê xêliyê, ew ê rengê reş, ew ê neyartî we xilas kir. We heftrengî xelatê gundê xwe kir. Gundê we hinekî ew heftrengî de çi heye? Jiyan heye, hevaltî heye, dengbêjî heye, bêrîwantî heye, ked heye, jin heye, wate heye. Eynî li ser kultura xwe ya di kal û bava. Ser çand û hunera xwe, ser koka xwe hûn jê neqetiyene. Hinekî jî em bez ku ser ku şivantiyê jî ku ser ku bêrîvantiyê, ser deşt û zozanê we jî bikin. Hûn bextewar in ji ku xwiyê vê xwezayê ne. Ew bextewariya we çi ye? Hûn xwiyê xwî derkeftina ser gundê xwe ev xelat jî dane we. Xwedayê jor ev xelat da. Xelat ya kê ye? Ew kesê ku xwiyî derkeve xelat ya wî ye. Ber wê yekê ez we pîroz dikim. Lê ser ku erdê gundê xwe çi bêjî? Ser ku bêrîvantiya gundê xwe çi bêjî? Erdê gundê me Ev gunde berê babê me keriye. Yanî hatiye kerîn wî wextî zozan bûn hema berê de zozan hatine qulanmiş, hatine xebitandin, hatine ser. Ji Iraqê hatine, ji her derî hatine. Ev zozane bo xwe girtine, pezê xwe lê çêrandine. Heta babê me kerîne. Babê me Kerîne ji eşîra Şerefa Kerîne. Xwe yê wê Hacî Axayê Misto bû. Niha piştî sinir hatine dananê êdî neşiyan derbas bibin maye li Iraqê. Piştî em ketine tê de kesekî yabançî ji xeynî me miletê me eqrebayê di başqe nav me danîne. Me hemî yek eşîr in. Li ser vi gundê me serferazahî dîtiye. Me nexweşî qet nedîtiye. Kuştin di vi gundê me de çênebûye. Şer çênebûne. Dawa çênebûne. Nexweşî çênebûye derheqê miletîniyê de wekî eşîra wekî gunda. Ji giranî kêjan eşîre gundê we? Eşîra Mamxura. Mamxura. Em Mamxura ne. Yanî nexweşî neketiye de de qethiyen dilê yekê ji yekî nemaye. Niha em bêjin ha niha em bêjin Ev birahe ya gundiyê me ye, ev keriye he jî yê gundiyê me ye. Ferqa her du keriyan nîne. Kî kerî li kî derî bî, kî kî erdê bî, kî erdê qet ferqet ara me de çû nîne. Ji bo wê rê em serbilind in. Em serbilind in. Gundê me hêjayî hê em kêr nehatine. Goreyê hebûna gundê me hê em piçekê gêrî mane. Gere em hê. Quwetê bidin xwe, em hê gundê xwe xweş bikin. Tişta ku ji destê me bê. Lê amanca me ew e, hebûna me ew e. Em gundê xwe bînine wek sembola gundan. Ya amaca me ew e em wê bikin. Bigihêjine ku wata ku rastî. Rast. Yani gundê we xuyê kêjan wate ye, xuyê kêjan navî be. Belê. Armanca we ew jî ku xebatê we ser wê ne ku gundê xwe bigihêjine wê tiştê. Belê em bigihêjine wê derê. Eynî amaca me xebatên me ji bo wîrî ne. Xwedê hez ke em li bendê ne em gundê xwe vêca gundê me hêja ye. Niha mentîqa Payîzavayê em bêjin çi gundê ji vin mastirî nînin. Çi gundê. Lê ema Mixabin zivistanê em tê nebê xweyî. Em zivistanê diçin. Zivistanê gundê we tenê. Kêmasiya me ew e. Yanî kes tê de namînîn. Hemî diçin. Ber çiyekî hûn diçin? Ber ku derfetê jiyanê. Derfetê îmkanê me hatinûçûna me zivistanê çêne. Berf dikevî rê tên qepat kirin. Nexweşek çêbît, çend nexweşê dixwe me li ser hava qolê digihayî li ser qizaqa me xistine pey dewara birine di rê de emrê xwe digirine, negehiştine xestexanê. Ê tabî îmkan nehe her derekî çêbûne. Ew îmkan hê bo me çênebûne ku em li gundê xwe rûnin zivistanê jî telefona me wê hebît, her tiştê me wê hebît. Niha telefon nakişîne. Ger em bişine nuqtê bilind serê va çiya serê çiya reş ki serê gola Hesan o heke telefon nagirî. Wê rê piçekî îmkanên me kêm in. Ji wê yekê tabî berê em bêjin berî eve çend sala hê gundê me neşewitandî. Heger yekî keça xwe şandiba mektebê digo eyb e. Nihe zarokên me jî hemil mektebê ne. Keç, kur ferq nîne. Îca piştî zarok ketine mektebê. Tiştek girîng e, tiştek xweş e. Belê, piştî ketin mektebê ew zarok jî bê dayik nabin. Dayik bê mîn li gund, zarok bê xweyî li wê rê çênabin. Ji wê yekê jî piçekî gundê me şibî berê hev nazivire. Qismê zivistanê zarok diçine mektebê, dayika we gerek el babî. Bêxweyî nabe. Yani em bêjin hema hemin ji bo ku îmkanê vekirina rê veya telefonê nîne ew tişta dî tê de heye. Wekî dî em bihara wextê tên, tu berê xwe de bêriya wextê çine bêrê, tu dibê maşallah wekî dawetê berê ne. Hemî bi hespa. Ya tu bêjî erebe çûnîn li ba me. Li hespa swar dibin. Hemû bi derfetê xwe. Bi derfetê xwe, bi îmkanê xwe diçin pazê xwe didoşin, şîrê xwe tînin. Yanî jiyaneke xweş. Erê. Em ji hingî ku şahadiya ku jiyana we kir, gundê we kir ku û ji hevaltiya bêrîvantiya û hevaltiya mêrê gund me ji bêrîvana ji pirsir hingî û ji qedrê jinê jî baş dizanin ya ku zêde zêdeyî ku em ji we pîroz bikin ev tişt e. Em hinek ji wer ne ku hingî me Ji go gundê we ku xêliyek û heft reng e. Ew her rengek bi navê xwe ye, bi wata xwe ye. Rengê kedê yê jiyanê ye, lê rengek jî dengbêjî ye ya gundê we. Dengê te jî dengekî zelal e. Li Kurtayê ser hinekî dengbêjiyê çend tişta bêjî, piştî wê jî ez hez dikim ku ev deşt û zozan bi deng û dengbêjiya te ku Lê bileyzin. Dengbêjî tişta wextê ez dibêjim, ez dizanim. Dengbêjî ew jî hebûneke her kesekî belê ne, belkî nebî nasîb. Her kesekî belkî nebît. Lê ema insanê hebît ew jî ji bo wî rûmeteke, rûmeteke zêde ye. Dengbêjî jî heger hebît Însan hebûna me, kultura me filana me berze winda nabît. Li ser vi gundê me dengbêjî çêbûne, dengbêj çêbûne. Herekê li goreyê xwe, li gorê qaydê xwe, li gorê zanîna xwe gotine. Lê ema vê dawiyê hinekî tê windakirin, hindekî tê berzekirin. Yanî zû zû kêm ketek xwe lê xweyî derkevît. Lê ema li vê gundê me tek ez heme. Ez çêm bêjim ez heme. Gereke xwezî dehlûb hebûn. Ji bo me daha zengîntir. Bo gelê me dengbêjî çandek e. Çandek e tabî. Çanda me ye. Yani. Çanda me ye. Dengbêjî ji bo me ez dengbêjiyê nekem belkî ez nejîm. Gerçekten. Yani tu nehel banim kesir ba min jî ne bes xwe bo xwe dibêjim. Ez ma bi xwe bo xwe dibêjim. Em kekê me Elî em ji hez dikin ku ev ê bêdengiya deşt û zozanê xwe tu bi deng û dengbêjiya xwe bixemilînî. Kene bike. Ser çava, ser sera. Avda li gogulê çom xêbûrê navda awetê belê min dî gulê girtiye li ber govendê belê çawa min dî di dilê min ketê way Rebê alemê dîndar daye te hurmetê ser dinyayê te ez birme hela ketê way. Ema gulê ema gulê ema gulê lê ema gulê bejên ziravê çav belekê şilo emilê belê min heyrana bejna zirav erdê dilê way ema gulê ema gulê eman gulê lo têra aqilê way. Ema gulê min got çom xêbûnê nav da awetî belê min dî gulê girtiye el bergo vendî belê çawa min dî di dilê min ketî Rebê alemê dîndar daye te hurmetî ser dinyayê te ez birime helaketî ez ê çi bikim roja xwe û qiyametê. Gulê digo evdalam xêbûrê li der pirê şara serê evdal şara zere bê girê girê ku roheke tu şairî weren mala babê min derûnê qaskêj me rayê baş bê stirî heke tu ne şairê ra bej gundê me derkeve here derê. Belê evdal di gogulê çam xêbûrê bi rez û baxe Xaniyê xêbûrê govend geriya li her du taxayê Ramûsanê gulêl mala babê bûnya saxe Gidî eve çi qanûne çi top raxe Were canê wey can gulê canê Belê temaşevanên hêja em hatine dawiya bernameyeke xwe din jî. Li destpêka bernameyê de em rengê reş, rengê neyartiyê ku rastî wî rengê hatibûn. Lê têkoşîn ku keda gundiya ev gund rakiriye ser piya û xemleke heftreng li xelatê vî gundî kiriye. Wê heftrengiyê de û ked jî hebû, jiyan jî hebû, jin jî hebû, xweza jî hebû û bêrîvantî jî hebû. Ya ku gundê Tûzekê de em ji we re parve bikin haqas. Heta bernameyê.